Ez bavê Şehîd Dem hatim ji bajarê Til Temir. Til Temira şehîda. Ez dibêjim ev du mehê dewleta Tirk bi teyarê xwe, bi topê xwe, bi hemû îmkaniyê xwe li ser hêza parastina gel gerîla çiqasî dihewilîne tiştek ji ber wî nare. Derbê şoreşgerê me, derbê gerîla keç û xortê me li dewleta Tirkî dixe, pişta dewleta Tirkî şikenandiye. Îro em dibînin dewleta Tirkî nejdê ji Eqlîm Kurdistan dixwaze. Em dibêjin Eqlîm Kurdistan welatekî Kurda ye. Kurdistana miletê Kurd e. Recak me li cem Kak Mesûd heye. Em ji Kak Mesûd dibêjin tu kari seroktiya çar perçeyê Kurdistanê bike. Ma çima tu raketiyî? Ma Kurdê Rojava ne Kurdê Başûr in. Ma Kurdê Tirkî ne Kurdê Başûr in. Hemû Kurd Kurd in. Recak me heye bera pêşmerge nexe hembera gerîla û Erdogan ji vê mezeqê dernexe. Bera dengê me her wan gişa. Miletê Kurd li kîjan perçeyê Kurdistanê be. Dewleta Tirk îro ketî mezeqê. Hêza me, keç û xortê me pişta dewleta Tirk şikenandiye. Recaê me ji pêşmerga heye ge dewleta Tirk ji vê ezmahanê dernexin. Heger ji ezmê derxin û heger têkevin xidmeta Erdogan, tera eciyalê me wê naletên me bînin. Pêşmergek şehîd bikeve li hember gerîla ne şehîd e. Gerîla li hember pêşmerge şehîd bikeve ne şehîd e. Kurd bi kurd qet em qebûl nakin. Kurdê me kurdê me bikuje, lawê me lawê me bikuje, keça me keça me bikuje qet em qebûl nakin. Em wek Rojava em misteid in ji heft salî heya heftê salî em berê xwe bidin Eqlîm Kurdistan û em diherin di hêza parastina gel, keç û xortê xwe û têkevin orta gerîla û pêşmerge û em karibin vî şerî em bi dawî bikin. Hêviya me ji miletê Kurd heye û hêviya me ji Mesûdê Berzanî heye. Ya me nabînin li dora xwe. Rojava li ser nigê xwe sekinî. Erdogan dibêje kiyankî Kurdî ez qebûl nakim. Yaw Erdogan dijminê Kurda ye. Yaw eger gerîla tune bibe wê pêşmerge jî tune bibe. Pêşmerge tune bibe wê Rojava jî tune bibe. Yaw şerm e. Gerek pêşmerge û gerîla gula wan li dijminê wan be. Li dijminê hov yekî wek Erdogan Kurdistan îstihlal kiriye, Sûriya îstihlal kiriye, Bakurê Kurdistanê îstihlal kiriye. Lazim pêşmerge û gerîla destê xwe bi hev din û vî miletî ji bin zulma Erdogan derxin. Ev şerê werê di nav me Kurda derdikeve û birakujî em kesek ne pê re ne û divê em gijêr şiyar bin û em dijmin li ser xwe xurt nekin û hayê me ji me hebe ke wek serokê eşîra bi tevayî li kîjan her çar perçeyê Kurdistanê ê em heqwa sal di zilm û zorê derbas bûn îro em biratiya gela ew pêşmergê me be ew hevalê me yî gelîla be divê ki tifahimî di orta wan hebe ki em hevdu qebûl bikin em hevdu rêxistin bikin em hevdu tenzîm bikin em rexnê hevdu bikin bi zanebûn ne bi tungê bi selehê em ber hevdu bisekinin. Wek serokê eşîra divê wek berî sedê sala çawa gund bi rêxistin dikirin û tenzîm dikirin û û miletê xwe û cîranê xwe û dorhawîra xwe lazim em jêyar hişyar bin û tiştek heyî ji me jî tê xwestin divê em wê alîkar bin bi hevalê xwe re. Dewleta Tirk ne êrîşî Gilîla tenê dike, êrîşî her çar perçeyê Kurdistanê dike. Yekî Kurd li ku bi hêrîşî wî dike, divê em jêr şiyar bin. Ev destketinê destê hatî destê me, divê em jêr şiyar bin ji destê me nere. Çi dara şîn be divê her kêm ra li misîneka û ber ra berdin ji bo ku em wê. Bêtir xuya bikin û bêtir bilind bikin. Ne em her ji binî de biqusînin, naa. Rîna me merfûd e qet'an. Merfûd e. Merfûd e. Em kesek qebûl nakin. Tiştê ji me bê em qebûl nakin. Çima em qebûl nakin? Birakujî mistehîl e. Mistehîl e. Çi însanê birakujiyê bike ew xiyanetê dike. Taliya wê demar e. Taliya wê mesîrê miletê kurd gişî demar e. Banga min di hikûmeta Başûr ji hêviya min tê heyî hêviyek gelkî mezin gi wê me gişa bik yek. Wê wê biratiya gela bifeelîne. Em giş birê hev in, xwîna me yek e. Em bi sedê zala sala di bin zilm û zorê dimane, bira car di me venegerînî bi şûnde. Hêviya min gelekî tê heyî birêz Mesûd Berezanî ki gi biratiya gela û ew kek Mesûd Mezlûm Ebdê destê xwe bidin hevdû û me enqad bikin ji van êrîşê dijminan.